Ez Ibtîhal Mehmûd im, Rêveberiya Çend û Hunerê û him ez mamoste karê dista dikim. Ev teqrîba du meh sê meh hene em dest bi me vî karî kiriye ji bo em me'redê îro vekin. Ez û yanî him Min dewre divekirin jina re û him jî min kara me'redê dikir. Em ez û du kese dîne, du jine dîne em vê me'redê rabûn. Heta îro me ev me'red vekir. Me dixwazibûm çanda xwe yê berê em vegerîn merkeza Hêzil. Çanda me yê berê jî rastî yanî demeka gelkî dûr e yanî yanî him jinê me yê ê berê û ê niha ne weke hev in. Yanî me dixwazibûm vê çandê vegerên tiştê berê em çêkin. Him ji zaroka dest pê bike heta mezina û me dixwazibû vê çanda me yê berê û em dîsa em niha bikine asta xwe yê niha de yanî. Û wekî dî jî ji xêna vê me'redê me'redeke dî jî li pêşiya me heye. Di wê heyva du em ê dest pê kin ew jî ya karê ke bêjê karê desta ye bes ino çi cilê Îda Newroz in. Ew jî mê dise bi karê desta mê dest pê kin û miherka wan ê kê. Em dewra divekin te dît her du mehe sê meha em dewra divekin. Ew dewra meselen dimîne heyvekê piştî yanî heyvek me xilas kir ino ê jinê ku elimîn em yeke ma yeke çikekê ke bêjê tiştekî dine pêşiya wan ê kê ino xilas kin. Yanî ev tiştên hema ino çêkirî yanî gelek jin jî hebûn rastî nizanîbûn tiştekî. Maşallah yanî pêre pêre resena elimî. Yanî hinek jî hene sefî heftane heştane. Ew jî yanî baş gelekî zanîbûn serkeftin yanî hinek jî hebûn nizanîbûn yanî rejne sîx yanî me ew elimandin. Rastî û ştixalê me Îtalî ez dixwazim û her jineke ku ev karê ev çikê hal û ku cemê hebê Rastî ez dixwazim min û yanî ew jî yanî bigihîne vê asta û me'redekê vekin him meşxel bê him dikanekê vekin yanî em dixwazin meşxelek vebê bajarê Tirbespiyê de ji bo ku jinên jî hene gelkî mafê wan kê hatiye xwarin yanî nikarin bigihîne vê asta û meselen yanî êno bişixulin ji xwe re û yanî bifiroşin yanî hinek jî hene. Ser madiyetê jî dimênî. Yanî jinên hene ew jî niha me re ne yanî bêhtir zanin bes ino ew madiya wilo ew hinek wa bideemênê hinek wanekê hêz bidê wanekê ciwanî ne.